Egerê barîna baranên dijwar di ev sala de 46 rîdanên lehiyan şilayê Rêveberiya Berevaniya Bajêrî li Dihokê hatine tomarkirin. Van rîdanan ku ji mê zêdetirî 270 milyon dînarên Iraqî ziyan hebûyne. Çendîn mal bin av bûyne û kelûpelên wan ji nav çûyne. Her dîsan ziyan bi berxanî û çemên hindek hevwelatiyan jî keftîne. 46 rîdanê di lafa hatine tomarkirin. Nêzîkî 270 milyon dînarê Iraqî zar û ziyana madî hatiye tomarkirin. Xweşbextane ziyanên giyanî nebîne. Sê hewlatî di nav trombêlekê de mayne asê, di ev sale de ku şilayê tîmê di me ve tîmê qurtalkirinê ve her sê hewlatî hatine qurtalkirin. Bara pitir ya rîdanê di mala hatine tomarkirin li Misêrîkê bûye ku 16 mal pêk ve av çûyê û kelûpelên wan hemî têk çûyne. Du mehêk rîdan hatiye tomarkirin, Şêladizê bûye ku xaniyek bûye ew jî şegerê lafa wê joreka wê heriftiye. Her bi egerê baranan û dirustbûna lehiyan, ziyan gehiştiye çend rêk û pira û hatinûçûna hevwelatiyan jî bi zehmet keftiye. Her çend di ev sale de ziyanên giyanî nebûyne, lê ziyanên madî bi ber hevwelatiyên hejar keftîne. Lewma ew dixwazim zîtirîn dem hikûmeta herêmê wan qerebû ket. Me gazinda xwe gihand berê çi bûna wê de kirin. Gazinda me aşqeste ye. Gazinda me me gihande hemî erdê. Hemî hatin nivîsîn, milada me hat du bitle zeytê dane min û çû. Car betanî dane min, ew betanî bi kir çi neyên. Lê çi dene min? Ziyadên madî gelek in. Her wela cara yekê qerebû nekirin her ev sala de. Eve cara siyê jî welê tê. Cara duê ne hind wekî vê carê bî. Cara siyê eve cara siyê welê tê wekî cara yekê. Em daxwaz ji hikûmeta xwe dikin zîtirîn wext van hewlatiya qerebû bikin. Qayimqamê Dihokê jî ragihand, lîjne hatine dirustkirin da ku ziyanên hevwelatiyan bihêne xemlandin, lê diyar nîne ka dê hikûmet hevwelatiyên ziyanvêkeftî qerebûket yan ne. Rêveberiya Berevaniya Bajêrê jî dixwazît Parlemanê Kurdistanê bendekî yasayî bo vê meremê pesend ket. Ev lijne eva tête pêkînan şilayê me vew herwisa ku şilayê qayimqamiyê çendîn rêveberiyê dî dibine endam tê de ku daneyekî ji vê hebîtin bizanîn çend zerar û ziyana madî gihiştiye van hawelatiyan. Gelek car rêdanê di lafawê têne tomarkirin, hindek sala hatîne qerebûkirin, hindek sala jî ne. Ev ca em dixwazîn ku şilayê hikmetê ve ji endam parlemanên Kurdistanê ku biryarek bête derêxistin ji bo hindê eger hat û zerareka ziyanî ya madî çi layê lafayê bîtin yan jî ji sotinê bîtin yan jî ji karesatên sirûştî bîtin, ev madde diyar biketin ku ev hawelatiyan bêne qerebûkirin. Ev sala de rêjeka zor ya baranan li Duhokê hevşêwê deverên diyên Herêma Kurdistanê barîne. Çend cihan lehî dirust bûyne û ziyan ber hevwelatiyan keftîne. Lê ta niha diyar nîne erê dê hikûmet hevwelatiyan qerebûket yan ne. Ev e demekî de beşeka rîdanên lehiyan bo xemsariya hikûmetê dizivirît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.